Başûrê. Em dayikê şehîda bi vî temenê mezin vî emrî em şev û roja me yekê. Em ti carî rûnanên li mala xwe. Em ê şev û roja xwe bikin yek û em Efrîna xwe, Başûr, Qendîl em ti carî destê dagirkera em bernadin. Hediya Mûsa ya. Em dê em gelekî kêfxweş in vê meşê. Em îro rabûne piştgiriya Efrînê bikin, piştgiriya Qendîlê bikin, em piştgiriya Bakur bikin. Îro întîxabê me, îro întîxabê me li dar in. Sibe 24 Hezîranê ya. Em dê bera hevalê me yî li Bakur tev rabine ser xwe, întîxabê xwe bidine xwe, bera hej xwe hebin. Bê çilo îro Rojava her û her ser piya ye, bera Bakur jî ser piya bê. Bidine hevalê me, bera nedine Erdogan. Erdogan gurekî de bixwîne, hirçekî de bixwîne. Îro em piştgiriya Efrînê dikin, em ya Qendîlê dikin. Bera em baş zanibin. Em xwedî bawerî ne. Em xwedî îrade ne. Em xwedî fikir û felsefa Rêber Apo xwediyê hezarê şehîdan e. Ew ti carî nikarin vî miletî bêbandor bikin bi şerê xwe nî taybet. Piropoxenda ki tê kirin me êrîşî Qendîlê bikin. Em ê êrîşî Minbic bikin. Em ê êrîşî Qamişlo bikin. Lê em dibêjin.